Berpirsê beşa Kurdî li ajansa Sana Muaz Yaqûb mêvanê min e. Silav bo te kekê Muaz. Dixwazim bizanibim giringiya giringiya vekirina beşa Kurdî di pêşangeha pirtûkana Şamê de tu çawa dinirxînî kekê Muaz? Ev yekem car bi şeklekî fermî Wezareta Rewşenbîrî ya Sûrî di bin siha ev wezareta ku di bin siha hikûmeta Sûrî de ye yekem car beşekî Kurdî di bin siya xwe de di pêşangeheke pirtoka li Şamê dibeke. Girîngiya wê nake gelek xuya be ev Şînga ji 85 ve piştî ku Sûrî û Misir bû yek û piştî wênakê înqîlaba Be'es çêbû, zimanê kurdî qedexeke misoger bû. Yanî nikarîbû ti kes heta kaxezek berê kitêbê kurdî ser bûn, belkî deh salan ketibana hepsê de. Kitêbeke kurdî di me de dîtibana, yanî belkî te mehkeme kirbana, heta mehkeme kirbanê jî tu nekirbanê jî deh salan, 20 salan, 15 salan tevlî şênzê di hepsê de mane. Niha em gihane demekî ku Wezareta Rewşenbîrî ya Sûrî şekilekî fermî di pêşangeha kitêba de Belê. beşekî ji bo Kurda tenê dê bê wana ke ev nav tiştekekî zehf giring e û zehf hêja ye û zehf baş e û ya hêjê girîngtir û baştir di şert mer serê me nedeynan. Ne ku ev qedexe ye ev nake hûn karin deynin û çi deynin çi dixwazin çi belav kin hûn serbest in. Kekê Muaz, Kekê Muaz dixwazim bizanibim mesela rewşenbirên Sûriyeyê, medya Sûriyeyê, xelkê li Sûriyeyê li vê pêngavê çawa temaşe dike? Ez gorî Şamê ez karim biştexilim ji ber ku em li Şamê ne û destpêka ku em pêşangehê ji dest pê kiriye em gelekî mijûl in. Ez karim bêjim heta ya ku herî qerebalix tê de heye. Beş vê pêşengehê de beşa me ye. Yanî qenaet nasekinin, xelk tê ku mêvandar nasekinin. Çend wezîr heta niha çar pênc wezîrê hikûmeta Sûrî hatin ziyareta me kirin û pîrozbahî kirin û gotin em pişta we ne û çi dixwazin jî di vî vê vê alîkariya rewşenbîrî de zimanî de em hazir in ji we re. Min ez karim bêjim gorî yê Şamê ew jî yanî rê û rêwanî li vir nabe daîmen her dem dişiye û ya tiştekî herî baştir ji karim bêjim te bi rastî kêfa erebê Sûrî bêhtir ji kêfa Kurda tê. Sûrî ku ew dua dibînin û pirsê got dikin û tevî ev bikin beşê balayî ke zehf mezin neqiba Kurd Kekê Muaz, Kekê Muaz, eleqe çawa ye ji beşa Kurdî re, eleqe çawa ye? Vê nekir çilo eleqe kê kê? Yanî mesela xelkê got têne pêşangehê, têne beşa Kurdî, pirtûkan distînin, dikirin, dîtina wa çi ye, çi dibêjin kerem ke. Ne, beşa me nîşandariyê tenê. Em ne ku em dibêjê em dar neşrekin heta ku em kitêban belav nakin yanî maleke ku kitêban difiroşin na. Em tenê me pirtokê kurdî yan jî me hinek fotokopiyê wan a tiştên kevin me anîne em bes nîşanî xelkê dikin. Em şanî wan dikin em dibêjin ev kitêbê me yê berê hebûn û ev herfê me yê berê hebûn ev rojnameyê berê me me dizî ve me sar kir ve dixebitan hinek rojnameyê berê hebûn ê ku me dizî ve di nav hev de dixebitan em şanî xelkê dikin tenê. Belê. Firotin cem me nîne ne firotin e. Keke Keke Muaz tu dizanî berî sê çar rojan min di televîzyoneke Sûrî de dît ku hevpeyvîn li gel birêvebirekî serkirdeyê Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriye Kekê Nemet pêre hevpeyvin hebû. Bi rastî jî bêjera ku hevpeyvin jî dikir kurdiyekî baş dikir. Niha di pêşangehê de we ev beş vekiriye. Gelo ev yek çi peyam e? Çi peyam e ji raya giştî ya Sûriye re taybet ji Kurdan re? Peyama xuya ye peyama wê ino em vekirê ser kesî xwedî hez ke înşallah ji bo ji rexê kulturî ve rexê rewşenbîrî ve rexê zimanan ve ne ziman zimanan ne kurd tenê em vekirê ji hemû zimanê Sûrî re zimanê xwe hîn bikin bidine hînkirin pirtoka çap bikin belav bikin medyê xwe belav bikin û yanî ti qedexe tune ne ya tiştekî baş heye niha tu karî belkî şanî te bike li bira kitêbxana ya netewî ya Sûrî wê beşeke Kurdî jî hundir wê kitêbxana xwe de wê çêbike û ev pirtûkên her pişt me re jî hûn dibînin belkî. Ev zêtir gelek ji ba xelkê Şamê ê ku Xwedê wa veşartî bûn. Yek ji wan e Seydayê Bavê min bû rehma Xwedê lê bê. Pirtûkê wî gelekî nadir, kevnar hebûn, hinek destnivîs jî hebûn. Em wanekê hemû jî em bi xelat didine kitêbxanenek wî. Destnivîsek jî kitêbxana tewî de hebê. Yê min nekevnî jî ê ku berî sedsalî hatine çapkirin bi kurdî ew jî wê derbas bin. Wê tê di her êne parastin jî û hem êne nîşandarî ji xelkê re. Bi peyam xuya ye. Weke min gotî ne ji zimanê me tenê re jî belkî ev salê werî ji her zimanekî re jî beşekî here çêbikin. Belê. Spasiya te dikim Muaz Yaqûb berpirsê beşa kurdî li ajansa Sana ji Şamê mêvanê me.